Doh li Qamişlo civînek birêve çû li gorî wan zanyariyan civînek yanî derbarê aliyê dadwerî bû, desthilata dadweriyê bû. Ew civîn bê encam bi dawî hatiye. Her du aliyan wate Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê li ser tevlîkirinê di aliyê dadweriyê de li hev nekirine û nakokî di navbera wan de derketiye. Berdevkê Tîma Serokatiya Sûriyê ya ji bo şopandina rêkeftina 29ê Çileyê Ehmed Hîlalî di daxuyaniyeke taybet de ji bo Rûdawê hûrguliyên seredana tîma wan û Wezareta Dada Sûriyê ji bo Hesekê û Qamişlo eşkere kirin. Hîlalî dibêje, Plana wan ji bo yekxistina dezgehên dadweriyê amade ye. Lê li Qamişlo di dema civînê de rastî astengiyan hatine. Ew tekez dike ku bingeha rêkeftina wan li gel Hesedê li ser sîstema yek dewlet, yek artêş, yek al hatiye avakirin. Min çend pirs li ser civînê ji bo tevlîkirina dezgehên dadweriyê ji Ehmed Hîlalî kirine. Wî jî di bersiva pirsên Rûdawê de ragihandiye ku piştî civîneke dûr û dirêj li gel parêzgarê Hesekê Nûredîn Ehmed bi amadebûna dadwer û berpirsên encûmenên dadweriyê bi hevbeşî em ber bi ragihandina wergirtina avahiya dadê ya Hesekê ji aliyê Wezareta Dada Sûriyê ve diçûn. Daxwaz ji dadweran jî hate kirin ku dest bi dewama xwe ya fermî bikin. Hîlalî diyar dike ku piştî keşûhewayeke erênî li Hesekê, wan berê xwe da bajarê Qamişlo. Li wir li gel karmend û dadwerên encûmenên dadweriyê yên ser bi Hesedê ve civiyane. Di civînê de plana Wezareta Dada Sûriyê ku ji sê xalan pêk tê hatiye zalalkirin. Xala yekem wergirtina avahiyên dadê ye. Li gorî peymana 29ê Çileyê divê hikûmeta Sûriyê hemû saziyan werbigire. Xala duyemîn yekxistina karmenda ye. Ew jî wergirtina lîstên navê karmend û dadwerên Rêveberiya Xweser da ku li gorî pisporî û ezmûna wan di nava saziyên dewletê de bêne bicihkirin. Hîlalî aniye ziman ku tevî daxwazên dubare heta niha ev lîst radestî wan nehatiye kirin. Xala siyem di vê qonaxê de heta çareserkirina rewşa yasayî, dadwerên hikûmetê û yên Rêveberiya Xweser dê bi hev re kar bikin. Li ser pirseke din ka gelo hikûmeta Sûriyê rast e ku daxwaza radestkirina temam ya Dadgeha Qamişlo kiriye û her wiha daxwaz kiriye ku Desteya Dadweriyê ya Rêveberiya Xweser xwe hilwişîne, Berdevkê Tîma Serokatiya Sûriyê tekez dike ku wan bi her du zimanên Kurdî û Erebî ji karmenda re gotiye. Dewlet dest ji tu kesî xwedîşiyan bernade. Her wiha derfeta beşdarbûna di xuleke taybet ya Peymangeha Bilind ya Dadweriyê de hatiye hêsankirin da ku bi merasîma serokatiyê bêne damezrandin. Lê belê Hîlalî ji Rûdawê re dibêje, li Qamişlo di dema civînê de duhî ew rastî astengiyan hatine. Dibêje em matmayî mane ku hinek kesên li Qesra Dadê ya Qamişlo fikra radestkirina avahiyê û vegera dadweran bo ser karê wan bêyî tu hinceteke rewa red kirine. Hîlalî dibêje hinek kesayetiyên hiqûqî yên Rêveberiya Xweser hewl dane astengiyan rakin lê ji aliyê grûpeke din ve hatine redkirin ku daxwaza paşxistina proseyê bo demeke nediyar kirine. Ji ber vê yekê heta niha ew nikarin tu xişteyeke demkî ya diyarkirî ji bo temamkirina vê proseyê deynin. Hîlalî dibêje, Wezareta Dada Sûriyê saziyeke serweriyê ye. Nabe li hemû cografya Sûriyê ji yek sîstemê derbikeve. Mafên çandî û perwerdeyî û damezrandina xelkê navçeyê parastîne, lê sînorê me yê rêkeftinê ev e, yek yasa, yek artêş, yek al û yek dewlet. Her wiha Hîlalî dibêje, Ti bedîl, ti elternatîv ji rêkeftina 29ê Çileyê ve tune ye ku di navaroka wê de hatiye ku hikûmeta Sûriyê hemû saziyan werbigire û kar li ser tevlîkirina dezgehên HSD bo nava hikûmetê bike.